Li ser vê mijarê jî temaşevanên birêz Mamoste Nûrdîn Mezûl siyasetmedarê Kurd mêvanê min e. Mamoste dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Qesedê hevpeymanê Amerîka ye. Amerîka jî li deverê heye. Li pêş çavê Amerîka Tirkiye van operasyonan encam dide ku ev çend roj in gelek hejmarek kadroyên PKK hatine armanckirin ku cihê xwe di nava Qesedê de digirtin. Ev muadele, ev hevkêş çawa tê xwendin, çi şirove jê re tê kirin? Silav û rêz ji te re û ji mihvanê te re. Mamosta berî niha wextê min berî salekî Me li Trump hesandî wextê gotî arîkariya me û emna arîkariya me PYD'ê re arîkarîk ne siyasî ye arîk arîkarîka mesela DAIŞ'a û evanê ev mesela DAIŞ xilas bê muhima wa întîha dibê û yanî bi rengekî alemê tev dibihîst ku me hûn kirîne pere. Yani yê yekî wî bikirê bi pera wê çilo arîkariyê wê bi miletê xwe re bike û arîkariyê bike. Ya ev mesela ixtiyalata çê dibe di hundirê PKK di hundirê PKK de û pêş çavê pêş çavê Amerîka de yani ev cerîmek munezama Tarîxa pkk marûf e di vê va ceraimê hinê de ev marûf e. Gelek qiyadê xwe di wextê Buxae de ixtiyar kirine û gelek berî fitrekî Ferhad Şiblî hate ixtiyar kirin û hewa dît ereba wî bi çi rengî hat hatibû ixtiyar kirin. Yani hinek hinek bi rengekî dibêjin bi tiyarek museyara û hinek dibêjin na tiştek mufexex bû. Mamoste Nûridîn di rastiyê de ev museyar dron balafirên bê balafirvan wan kesan serkirdeyên em bêjin fermandarên PKK û qesidê dikin armanc yan wekû te amaje kiriye tasfiye ye bi xwe bi xwe hevdu tasfiye dikin û dikujin. Birayê min ev meselek tasfiye ye. Evanê marûf e nav nav ev çiqa ev qiyadiyê pkk evê ji wan munşeq bûyî wextê tu bi wan re bidê û bistênê wê ji te re bêjin bi çi rengî munezama. Pirs pirsekî me heye. Baş e Ferhad hat extiyarkirin berî fitrekî li Mexmûr û ew Ehmed Robarî Robaro ew jî hat extiyarkirin ew gelek hatin extiyarkirin. Û heta di nîva Qamişlo de hatine îxtiyarkirin. Pirs di vê de ye, çima ew qiyadiyê Qendîlê nayên nayên tesfiyekirin? Çima ev qiyadê ji derve têne tesfiyekirin? Pirs di vê de ye, çima Ferhad hate îxtiyarkirin? Ev pirsa hine pirsekî giring e. Yanî yê qiyadiyê Qendîlê nayên îxtiyarkirin. Û destên xefî di meseletê de heye. Ew ew destê xefî Yanî mihwarê esasî di dê Tirkî bi jil vê dide, vê dide, li Soran bide, li Zap bide, li Emadiyê bide, li Qatê Hesas didê, li Qamişlo de, li Hîmo de, piyadî li Hîmo bû li Qamişlo de. Yanî bila moj xwe re bifikire bi çi rengî ev tesfiyatê hinê çêdibin. Belê. Yanî tu dibêjî ew destên veşartî her kî ne ew? Ew destên veşartî yên ku di nav PKK'ê de Van nîşanan, van ehdasiyatan didin Tirkiyê ku Tirkiye bi cih van kesan, kesên fermandar, kesên serkirde dike armanc û dikuje. Ew destê xefî di hundirûyê PKK'ê bi xwe de ye. Di hundirûyê PKK'ê bi xwe de ye. Berî yanî niha teyarek di do sê di sê teyar di hundirûyê PYD'ê de çêbûye. Belê. Di her teyarekî bi rengekî difikirê û teyarê esasî yê Wa yê yê wa dimeşêne ew PKK ye yê li Qendîl e. Qendîl e teweccuha wa dike. Çiqa yekî ji yekî ne weke wa bifikire, yekî fikrekî bide, yekî bi rengekî dî bifikire û îxtiyal dikin. Gelek rê hene wa îxtiyal bikin. Marûf e tarîxa wê. Baş e. Mamosta Nûrdîn em dikarin bibêjin ku Tirkiye wê armancên xwe bi her şêweyekî bi cî bike. Armanca wê dibêje divê PKK li ser sînor nemîne. Yan jî Amerîka rê daye Tirkiyê ku li şûna operasyoneke leşkerî berfereh wek ya Efrîn û Serê Kaniyê bi van operasyonan rabe û kesên fermandar û serkirde bike armanc û bikuje. Mamosta Amerîka ti ca mesleha Tirkî nade mesleha PYD'ê. Di hilfa NATO de ye. Yani bila ji xwe re bifikirin ji roja ewilî de ev mesele ne çêbû ne meselek siyasî ya. Meselek yani Amerîka feyde ji tecriba xwe ya Kurdistana li Iraqê kir. Gelek eskerê wê tê de hatin kuştin. Ji niha ji dêla eskerê xwe tê kuştin. Ew miletê belengazê miletê Kurd heta niha 20,000 şehîd ketiya. Ew têne kirîn û firotin. Yani bi devê xwe gotiye reîsê Amerîka ne ne min gotiya û ne te gotiya reîsê Amerîka gotiya Obama gotiya tiştexaliyanê Obama vê tiştexaliyê ji ber xwe nabêje hetmen di meclis şiyûxê wa de ev tişta hene heye heta ev tiştexaliya hene gotiya. Belê. Baş e. Tirkî Baş e mamosta. Kerem ke. Kerem ke. Tirkî dinyayê de bila em zanibin mesleha Amerîka ti ca mesleha xwe nade ya Tirkî nade biya ti kesî. Yani Tirkî jê re muhim e hilfa NATO de ya. Yani bila min xwe re bifikire yani. Baş e mamosta Nurdin yani senaryo wê çi bin? Pêşeroja deverên Rojavayê Kurdistanê wê çi bin gelo? Xwedê mamosta wextê yek dûr tê derfikrê û nîzîk jî tê derfikrê her tişt pêşiya çava. Sînarekî miletê Kurdê belengaz nav linga de heye wê herê çilo Efrîn çû, çilo Serêkaniyê çû û û çû niha dora Minbiciya û til Rif'eta dora vaya. Yanî bila em ji xwe re zanibin Yanî tê yanî yek ji xwe bi siyasetê bifikirê ne bi atîfê bifikirê. Miletê me miletekî atifî ye mamosta. Miletekî me miletekî atifî ye. Yanî dijminê te Êran e, dijminê te Tirk e, dijminê te ya mesela Kurdistana Iraqê meydan e, iqlîmê Kurdistana Iraqê meydan e. Yanî lê meydan e. Çi çi tê serê wê? Çi çi tê serê wê? Vê cewere îdarekî zatî muweqet çêke û ew ew îdara zatî tiştekî ji miletê Kurd re bike ew tiştekî mistehîl e. Baş e mamosta tu dibêjî sînaryoya Efrîn û Serêkaniyê wê li deverê dî dubare bibe. Sedem çi ne û sedem kî ne ku wê bihêlibin sînaryoya Efrîn û karaseta Serêkaniyê û Efrîn û Girê Spî li deverê dî jî dubare bibin? Mamosta ji xwe Tirkî dewletek ku ku navê Kurdîtiyê dibêje înşallah li Hindê bê ew qebûl nake. Ev evanê ma tê dibînê va meselê hê de me fêm kiriya. Bes siyaseta siyaseta îro qese dimeşênê siyasetekî ne ji mesleha Kurdî re ya. Siyasetek hizbî teng Wê siyasetê dike û ew siyaseta teng em ê dibînin çi hate serê miletê vî serê vî miletî. Yanî yê marûf a vanê. Belê. Gelek spas ji bo siyasetmedarê Kurd Nûridîn Mezûl gelek spas li ser beşdarbûna te.